Dema te xweş be. Niha ji xwe tu li nexweşxaneyê ye xaleke tenduristiyê ye em dixwazin wê yekê ji te nas bikin. Yanî bijîşk dibêjin çi çawa dikarin rê li ber vê yekê bigirin ji xwe ev wek dibêje rewşek xwezayî ye ku mirov di van çend roja de serma zêde bibe li bawîna lê çawa dikarin parastina xwe bikin ji vê serma han kerem bik weşan li bateyê. Dema te jî xweş bê Aras hemû temaşevanên Ronahî TV re kesên li ser kar û xebat vê serê vê sibehê de roja we hemiyan baş be û bi tenduristiyekî xweş be. Ji xwe em niha êdî hêdî hêdî derbasî payîzê dibin cewê havînê teqileyê sermahiyê dibe. Ev jî bandorekî mezin bi xwe re dide çêkirin ku hewa tê guhertin bi xwe re gelek nexweşiyan tîne. Yek ji wê em dikarin bêjin herî zêde nexweşiya grîpê. Taybet jî niha em bêjin dibistanên zarokan dibistan bi giştî vebûne û ev dihêle dema ku zarokek nexweş bikeve yan jî kesekî temenmezin hinekî menaeta wî, taqeta wî, enerjiya wî zeîf be dihêle ku bandorekî mezin li ser tenduristiya wî bide çêkirin. Ji bona vê yekê jî tedbîr gerek bêne girtin him ji aliyê tevahî kesî de him jî ji aliyê em bêjin nexweşxaneyan ve. Niha em li nexweşxaneya Miştenûr ya bajarê Kobanê ne ku ew jî girêdayî Desteya Tenduristiyê ya Kantona Firatê. Li vê derê rojane belkî bi sedan kes derbasî vir dibin. Di vê demê de hîn zêdetir em bêjin nexweş berê xwe didin vê derê. Him kesê zarokê xwe tînin him jî yê ku bi xwe serlêdana vê nexweşxaneyê dikin. Kesê temenmezin jî bîtir zehmetiyan dikişînin, rojên wan zêdetir em bêjin gerek in heta ku vê nexweşiyê derbas bikin. Tedawî ji bo wan lazim e lê her kes berê xwe dide vê derê. Ji bona wê jî ev cîha navenda ku em lê navenda tenduristî yanî em bêjin gelek beşê wê hene him yê nexweşiyên şekir him jî yên zarokan him yê psîkolojîk him jî yê em bêjin Sû texziyeyê ku zarokan re hin telqîhkirina zarokan gelek cureyên wê hene yê nexweşiyên hundirî niha ji bo ku em agahiyên berfereh di derbarî vê mijarê de bizanibin ji bo tedbîrgirtinan ji bo kar û xebatê ku li vê derê tê kirin alîkariya ku bi xelkê re tê kirin bi me re yê bijîşka hundirîn û him jî ya zarokan e mamoste bijîşk Evîn Xelîl Destpêkê destê we sax bê li ser vê xebatê wê sibê heta êvarê. Em dixwazin hinekî zanibin yanî ev nexweşxane bi awayekî giştî çawa xelkê re dibe alîkar, beşê ku serlêdana wê dikin çiqas in û bi çi rengî ne? Kerem. Destpêkê merheba ji we re. Saeta we xweş bê. Hûn sirf vê firsetê didine me ku em kanibin birî we re milet re We'î çêkin, resail ne bigihînine wana ser nexweşî ku em bên fetre fetre ku bela dibe. Navê min Doktor Evîn Xelîl e, Mistewsefê Miştenûr de kar dikim. Li vê derê di Mistewsefê Miştenûr de em bên eqsemê me pir in. Qismê muayenetan heye daxiliyê etfal û bi şeklekî mecanî muayenetan û dermên didê milet. Qismê de'm nefsî heye, ê şekir heye, ê xesîl kiliyê heye, luqahat henin, ê lişmaniya hebê salê heye, ê sû texziyê heye û qismê şekir heye. Înşallah min kesek bîr nekiribe. Sibê saet heşt heta sisê qopî xwe ji milet gişka re vekiriye, gîkanin werine vê derê. Niha dema dibistanan e. Nexweşiyên pir zû belav dibe him nav gel de him nav zarokan de. Çi nexweşî vê fetrê de zêde derketine û rojane wan çawa wan re dibine alîkar? Dermanê wan didin wana mutewefir e yan darin derva dikirin? Niha bînê ku hûn zanin em ji havînê derbase payîzê bûn. Wextê ku fesil teqle dibe em bên yanî mewsim teqle derbasî mewsimekî din ê dibe em gî zanin veyruset pir dibin yanî em bên veyruset tê de tefrat çê dibin enwaê xwe pir dibin û tekesurê xwe pir dibe fevaye ji dîlînê nisaxî pir bibin fek wextê em ji havînê derbase payîzê dibin tu dinêrî ekter şî nisaxî êşê û girîpê nêv milet de pir bela dibe. Û tiştekî din ê jî heye niha wextê mekteban e. Mekteb jî vebîye. Em bên zarok pir nîskî hev in, pir bi hev re didin û distînin. Pir zêde we'î li cem wana tune ne. Tiştê hev di îstixdam dikin, qedehê hev di, avê hev di vedixwin, xwarinê hev di dixwin. Vaya jî gî dîlînê dîsa nisaxî pir zêde bibe. Ê ji marê xwe û ji şexsekî neqle şexsekî bibe. Yanî du amil henin niha dêlînê nisaxî zêde bela bibin. Û ekter nisaxî niha ê ku zêde bela wê jî êş e û girîp e. Van mewsimê xwe ye li nêv mileta pir zêde bela bûye. Belê niha tiştekî din jî heye meselen eradê wê him germbûne gêjbûne ê grîpê û êşê. Çito merî zanibe bi çi rengî vê nexweşiyê ketiye û xweparastin jî çi ye. Gerek e çi bikî heta ku tu nekevî wa êşa hefteyekê. Niha eradê ê êşê çi ye? Germayî çêdibe, poz em bên av jê tê. Bênjandin çêdibe, kuxik çêdibe ku digê merhelake miteqedim. Fikirin bê ê milet ekter şî hane ku jê ditirsê xaseten cem zariyan germayî ye. Ku germayî ti nêrî cem zarî çêdibe dê cida li zarî xwe radike û yanî berî xwe didê dixtorê yan mistewsefê yan misteşfê yanî zarî min germ bîye ditirsim tiştek vê re çêbe hema dîmexiyê çêbe. Ekter era cê ditirsin germayî ye. Îcar. Yanî eya germayî jî em bên bi milet bê vaya îltîhab e. Teban îltîhab jî navê xwe henin veyrûsî ye û cursûmî ye. Lazim e em jê netirsin. Germayî hane ku îdna digê merheleyê xeterî ku lazim e lê bipirsin. Wextê digê sûnehan heta çel derecî. Çelî bîtir îdna merheleyê xeter e. Yanî mumkin e zarî îxtîlaj bibe û bigê hema dîmaxî ye. Merheleyê ê hema dîmaxî ye. Fe germayî zorî we ku ewelî we dî germ bû, lazim e wan canî wî bişon, bi avê fetir bişon, ne avê zêdeyî qerimî ne avê zêdeyî germ, lazim e wan bişon heta wan berî xwe digihîne mistewsefekê em bên îstîşarî dixtor dibin. Yanî va eradî hane em bên bi şekil muxteser ez bêjim ku yanî cem şexs çêdibe î hane bi êşe. Kî ekter şê tesîr dibe bi êşê û em bên bi nisaxî girîpê. Zarî, ê bi emir çûçik, heta emrî 5 salî vana menaetê xwe pir zeyîf in, di nîrî cida erad li wana bêle dike û û zû zû giran dibe eradê wana li enî menayê xwe zeyîf in. Însane bi hana bi emir mezin ê îxtiyar emrî xwe 60 salî jortir vana dîsa menaetê xwe zeyîf in. Însanî hana nisaxî muzmin vê re henin meselen nêrî hinek henin dexit şekir re bû vana vê re henin vana jî menaetê xwe zeyîf in nisaxî zû li wana bêle dike û pir giran derbas dikin. Û em bên jinê hane bi di halan, jinê hane bi zorî vana jî menaetê xwe yê zeyîf in, nisaxî li wana giran giran derbas dike. Ku em bêjin kê çito xwe biparêzêne, vaya lazim e em resailne xwe ji xwediyan re, xwedî Xwedî zariyan em ber û giyan dest pê bikin, zarî hane ku darine mektebê. Wedî ku zarî we bi eradê êşê lê henin, qeder el îmkan rok di di sê lozim e va zariyanan mal bêlînin, derbasî mektebê nekin. Li enî bênjandinek yan ku xwekek bi melayînan veyrusetan em bê di hundir wî sefî de bela dike. Fe di wî sefî de jî eqele şî siçel zarî henin. Fe va zariyane gişkî muered in ku va nisaxiya vê re çêbibe. Fe yanî ewel xutwe lazim e ku zarê min sax bû di hundir mal de rok di di sê bimîne ku seba hevalî xwe jî em pên pê nexe. Hê carê kê çi bike tewîd sewail. Daîmen em dibên sewail. Sewailî hane kê germ bê, ê defî bin ne ê qerimî bin. Vaya dêlînê menaa qewîn bibe. Em bên tiştî hane vîtamîn C tê de hene vaya jî menayê qewîn dike. Meselen esîrê burteqalî, lîmûnê vê fetrê de mewsimê xwe ye ew jî. Delînê menaetê wana qewîn bibe. Wanî ku dî zêde lê giran kir, meselen em bên ku xwe kê mizmin cem çêbû wê çaxê hûn kanin berî xwe doxtor din, îstîşarê doxtor bibin. Wê gelek spas, tenduristiyekî baş bo we hêvî dikin. Sax bê, Xwedê ji we jî razî be, saet xweş. Belê Aras ji xwe bi vî rengî ye. Dema ku yek were vê derê wê hemû çi nexweşiyên wan hebin him yê zarokan him yê temenmezinan him yê gurçikan him yê şekir yê him him yê pskolojîk hemû li vê derê li cihekî tenê li yek nexweşxanê tên tedawîkirin. Ev jî her tim ji bona xizmeta gel keve 24 saetan amade ye û him jî dermanê em bêjin yê ku tên peydakirin dîsa jî bi awayekî bê miqabil bê tiştek ji bo xelkê tê rêkirin. Niha jî wekû ku me bi bîr anî careke din jî em bêjin divê her kes her malbatek xwedî em bêjin li zarokê xwe derkeve ji aliyê tendirustiya wan de hinekî tedbîrlî bê hinekî bêhtir dîqet bike ji aliyê em bêjin zarokan de şiştina xwarinê ku ji bo wana Em bêjin amade dike yanî tevahiya çi keskayî sebze be çi fêkî be gerek e tedbîr bên girtin yanî alî germbûnê de tevahiya em bêjin tedabîrên ku zarok êdî te dizanî ku wê ev bi grîpê ketî yan bi êşê ketî yan ketiye tayê gerek e her dayikek hîn bêhtir em bêjin di vî alî de baldar be wekû ku bijîşkan jî gotiye kesê hane temen mezin herî zêde û zarok bi vê yekê bandor dibin. Her çiqas em bêjin mirov tedbîrlî be jî wê her tendirustiya her kesî jî bi awayekî baş derbas bibe. Belê nûçekana me Hêvîdar Heranî em jî wekê dixwazin hêvî dikin ku her kes xwe biparêze. Û kesê ku bi sermayê ket jî dikare li malê çend roja rûnê ji monakê hevalên wî zêdetir pê nekevin. Gelekî spas ku di bawayekî zindî ji nexweşxaneya Miştenûr ya bajarê Kobanê li gel me hazir bû.